Başla sevdiğim akıl seversen. Komela piştgiriyu ferbuna jiyana bi şizofreniye ya Enkarê aş der neh salê ku ji bo kesên şîzofren xizmet dike. Ev komele di sala 2013 da ji aliyê hevdê damezrîna rêva hatiye duristkirin û li hemberî pêşdaraziyên vê nexweşiyê hewildan dide. Komele hinekê de dixwaze li Enkarê kesên ku şîzofrenin ji bo wan hawrdoreka hevûdin nas bikin saz bike û di aliyê din da jî ewan di nav civakê da tenê nehêle. Serokê Aşterê Coşar Şarer radigîne ku ew ji zimanê medyayê gelek ecizin. Li gorî Şarer, medya di derhexê şîzofrenan da pêşdarazî çêdike. Şizofreni ile ilgili. Armanca me ya esasî ev e got li vê derê xizmeta kesên şîzofrenya dikin û pêşdaraziya ya ser wan jî rakin. Lê mixabin zimanê medyayê bizanetî nab li ser civakê li derheqê şîzofrenya de nerîneke neyînî çêk dike. Di nûçeyan de gava kesekê karekî xerab bike peyva şîzofrenya bi kar tîne. Ev yek jî di nav civakê de bandoreke xerab çê dike. Nêzîkî sed kes endamê Komela Aşterê ne. Şîzofrenên ku têne vê derê di nav wan da hunermend, nivîskar, xwendevanê zanko û gelek kesên din hene. Mamosteya wan Arzu Kiraz dibêje em li vê derê her tiştê xwe dabeş dikin. Geçen sene pandemiden ötürü Bi sedema pandemiyê sala borî me navberda bû lê niha bi kelecaneke nû me dest pê kir. Em li vê derê tenê kar û barê xwe parve nakin. Her tiştê xwe parve dikin. Carna derd û kulên xwe, carnan jî nan û çaya xwe parve dikin. Ev der ji bo wan gelek baş tê. Şîzofrenên ku tên vê derê jî gelek dilxweşî ne. Ew vê komeleyê ji bo xwe wek ciyekî terapiyê û dabeşkirina tenêtiya xwe dibînin. 2013'ten beri buraya geldim. Min di sala 2013 da dest bi hatina vê derê kir. Li vê derê em wek malbatê kene. Pêk ve kar dikin, diçin digerin, piknik dikin. Li vê derê karê hunerî tê çêkirin. Dikarim bêjim ev der ji bo me wek ciyekî terapiyê ye. 14 yıldır derneğe gelmekteyim. Demeke dirêj ez tên vê komeleyê. Em li vê derê gelek çalakiya dikin. Hewîniya me li vê derê tê. Bi hevalên xwe re qise dikin. Karê hunerî durist dikin. Carna jî diçin digerin. Hemû ev bi zavana serê me rihet dikin. Li gorî daneyên Federasyona Komeleyên Şîzofren li hemû dinyayê nêzîkî 6 milyon, li Tirkiyeyê jî li ser 600,000 şîzofren heye. Tê ragihandin ku ev nexweşî di navbera salên 15 û 25 da dest pê dike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere. Toddum şekerim, şekerim, şekerim. Evlenmede bu sene bekar gezerim.